تەڤی قایمکردنا پۆلیسên سربیا و هەنگاریا ji sînorê xwe yê hevbeşira lê hîn penaber li ser wî sînorî re derbas dibin û ji Sirbiya bi piyan berê xwe didin Hungariya da ku ji wir jî ber û Almanya û Nêmsayê ve birê bikevin. Li gorî vê vîdyoyê ku polîsên Hungariya 9 bi balafiran kişandine ku hîn penaber li ser sînorê wan bi Sirbiyayê re derbas dibin û bi piyan sînorê wan her du welatan dibirin. Beriya niha jî hêzên leşkeriyên welatê Hungariyayê li ser sînorê bi Sirbiyayê re têl û esir nedanîbûn û ew sînor qayîm kiribûn. Da ku rê li pêşiya penaberan bigire û nehêle hejmareka mezin ya penaberan derbasî welatê wan bibin. Tevî rexneyên Ferensa û Almanya lê welatê Hungariyayê ku yekemîn welatê Yekîtiya Ewropayê dirêya penaberan da, lê ew welat berdewam e bi qayîmkirina sînorê xwe bi Sirbiyayê re da ku rê li pêşiya penaberan bigire. Ji aliyekî din ve û her li welatê Hungariyayê ku li gor agahiyên arkê, wî welatî îro jî rê ji bo hin penaberan hatiye dayîn, da ku ji wir ber û welatê Nêmsayê ve birê bikevin. Hejmara wan penaberan nêzîkî 3000 kes in û piraniya wan xelkên Sûriya û Rojavayê Kurdistanê ne. Beriya niha jî û tevî qayîmkirina sînorê xwe Hungariya rê li pêşiya hin penaberan vekiribû ku li trênan swar bûn û bigihin Nêmsayê û Almanya. Lê piştre rê li pêşiya wan girt û hin penaber neçar bûn ku bi piyan ber û her du welatê navborî ve biçin. û piştre li bas û otomobîlên taybet swar bin û bigihin wan welatan. Ji aliyekî din ve û li gor ajansên nûçeyan ku bi dehan malbatên penaber ji bo rizgarkirina xwe ji kambên girtî li başûrê Hungariyayê xwe di nav rêyên cuda re ji ber polîsan direvin. Hin penaber di nav vezeviyên çandiniyê de, hineke din jî di rêyên axire direvin heta ku bigihin Budapest'a paytexta Hungariya û ji wir jî ber û welatên din ve birê bikevin. Pêleka mezin ya penaberên Rojhilata Navîn û bi taybet yên Sûriyayê dest pê kiriye ku hejmareke gihiştin Almanyayê û yê din jî hêj li ser rê ne ku hejmarek mezin ji wan Kurd in.